Projeyê çêkirina overpassekî li nêzîkî Qutabxana Sefîn wek U-turn qonaxa cêbecêkirinê gehiştiye nêzîkî 55 salê. Ev proje ku ji me hatiye terxankirinê bo 6 milyar û 100 milyon dînar bû. Anaya Xwedê me pitiş nîvekê ya evî overpassî ya sab kirî. Panaya Xwedê di mawekê kêm de dê dest bi sabkirina parça duê keyn û me li ber ayîndekê nêzîk de înşallah ve jî bikeve det xizmeta hewlatiyên me de. Belê, ev e U-turn wek zivrîn e, ew ê divê tiş rêka hatinê bû şarê Sadî bi zivrî te rêka çûnê, ev e bes dibû wî bît û îtîcahê bilekis an jî ew jî nêzîkî mizgefta şehîdan dihête kirinê çunku mesafa wan geleka nêzîk e bo yê ku tu lewra pêdivî nebû em U-turnekê li wê rastê jî çêkeyn. Projeyê çêkirina overpassekî û underpassekî nêzîkî wîzgeha binavî Yek ji projeyên me ye ew ê me vê gavê muxtereh kirîn bo Wezareta Şarewanî û Geştûguzarî. Minaqeşat vê gavê ser têne kirînê hemî vedîtin û nexşe û karê pêdiviyê bo hatîne kirînê. Bi aneya Xwedê da me emelekê bi quwetê heye ku rezamendî ser wê jî bihête kirînê ew jî bi zîtirîn wext bikevîte qonaxê cêbecêkirinê de bikevîte xizmeta hawlatiyan de.